دەستپێک سەرساغیێ ژێ ئەو گەلێ سڤیل هاتی هەدەفگرتن سەرساغیێ ژوان را دەخوازن ئەم ژی وەکە شەبابێ ئێزدی وەکە چێ ئێزدی ئەلڤێ دەرێ حادر بوونا پشتەڤانیا خوا ژێ وان ئینسانێ سڤیل ئەوە تێنە هەدەفگرتن ئەژعالێ دەوڵەتا تورکیا بە و ژعالێ هەفکارێ وان بە ئەڤڕاستی ژی یعنی ێریشێ وان لەسەر شنگالێ تێر نەکردن ئیرۆ ێریشێ خوا لەسەر gelê sivîl dikin. Ev ne ji mêjda êrişê xwe li ser milê zexwe kirin, çend însan sivîl li wir de hatine hedefgirtin û hatine kuştin. Em li vê derê dibêjin weke şebabê êzidî em piştevaniya wan in weke gelê êzidî çawa got heq û edalet li dewleta Iraqê de nîna ev şehadeta Sabah zarokî êzidiya î kiçik hata hedefgirtin jî heta niha jî heq û edalet li ber Iraqê nehatiye çêkirin. Em jî li vê derê dibêjin weke şebabê de êzidî heka wiha bête dewam kirin em ê ji vê derê heya Bexdayê mê biçin. Em ê piştevaniya wan bikin. Ev rastî jî ev êrişê hatîne ser şingalê jî me çend cara peyam da û me ji dewleta Iraqê re got ev êriş nebitine ser şingalê na. Îro ser şingalê na. Dost ser zaxo bûn siba taybet ser Bexdayê na. Ev rastî jî hemberî vê bêdengiya dewleta Iraqê heye îsa ji dewleta Tirkiye re bine destek. Em jî piştevaniya şebabê her şebabekî xîret li axa Iraqê de em jî piştevaniya wan dikin weke şebabê êzidî weke çê êzidî. Bemre îxanet! İxanet! Bemre îxanet! Katil Erdoğan! Katil Erdoğan! Katil Erdoğan! Bemre îxanet! Katil Erdoğan! İro vedere me dahrê çêkir li Şingalê ji bo şabê me Iraqê her û artêşa Tirk yani firokê xwe li derê Şingalê dê li zaxo dabû li Şingal dabû em jî weke şabê Iraqê me her û dest midahra kin li Şingalê bê li kî derbê li Bexdayê bê li kî derbê hata mafê me jî weke her însanekî ne nema em dê dest midahra kin. Hengê ew jî rabûbana tayarî zaxo neda. Bes ew bêdengman ew jî nihal bin destê dewleta Tirk dena. Ew nikarin çi gavekê bibêjin bû yanî ya bêjine dewleta Tirk. Yani em jî weke şabê Iraqê em îro rabûne ser xwe. Em ji gê mafê xwe ji dewleta Tirk xwazin. Em ji gê mafê xwe ji artêşa Iraqê xwazin. Heka mafê me jî nedana me em ji gê heta dilova xwîn laşê me de em ji gê dest bi çalakiya kirin Şingal da. Ne Şingal bitine de. Peyva min talî şebabê Iraqê re min vî her şebabekî Iraqê îro rabê ser xwe ji bo şabiya xwe ne Iraqê ji bo ne şabiya xwe ji bo her kesekî yani rabin ser xwe dest meşa bikin mafê me jî her weke însanekî mafê me bin nema. Katil Erdoğan! Katil Erdoğan! Katil Erdoğan! Katil Erdoğan!